میوان و بشتاقان عزیز از سرناو پارتیان هرم دموکراتیک DBP و سرناو شاندیا پارتیا دمی DBP و سرناو ترگرا جنین آزاد وک ام شانده ام لروجاوی کردستان ام و سلاف دکن بخیراتم سرسرا و سرچوان راحتم دمک درجه ام وک دم پارتی DBP تجای به بانگوازیا رزدار öcalan bu bangavazia aşitiye o civaka demokratik o bangavaziye ki diroki kir emvek parti sazi o rexistin bi taybeti li çar aliye Kurdistanê o li Avrupa'ya li cihanê em dixwazin vê bangavaziye bi piştgiriyekî bilind bi piştevaniyekî xurt em dixwazin em vê bangawaziyê bigînin cihanê. Belê helwest û nêrîna Rêzdar Öcalan bi hevdîtina şandeya me ya İmralî yekem ew bû ku pêşiya bangawaziya vê aşîtiyê hemû nêrînên hemû helwestên aktörên Hizbên Kurdan o piştgirî û piştevaniyên Kurdistanê bigire. Ji ber wê li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê û li Ewropayê li diasporayê demekî dirêj e me hemî kesayet, jin, tevgerên ciwanan, sazî, rêxistin hizb me pêşniyarê wan me rahgehan bi saya şandeya me İmranî me giyande Rêzdar Öcalan. O ev bangawazî cihanê re hate parvekirin. Hemî Kurd em tev jî zanin Kurd li Rojhilata navîn îro xwedî biryarin û bi esrarin ku pêşengtiya du tiştên cihanî, du tiştên mêjûyî ya dîrokî dikin. Yek azadiye o yek jî aşîtiye. Bingeha vê jî yekîtî û heskirina Kurda û Kurdistana di nav xwe de ye. Îro ev civîn, ev konferans em hêvîdarin wê nîşaneya wê tacîdar bibe ku Kurd ji hevûdûra yekrêzî, heskirin, yekîtî o helwestê azadiyê îro li gel hevin o wê li ser vê bingehê li ser vê esasê wê Kurd li erdnîgariya xwe li welatê xwe Rojhilata navîn cihanê bibine gelekî qedîm, gelekî dîrokî, gelekî ku helwestên azadiyê û aşîtî dixwazin. Ji gelê me re ji me re pîroz be, serkeftin be û serkeftin be. Gotina dawî ez silavên o heskirinin dilsozî û piştevaniyên gelê me yên Bakurê Kurdistanê ji bo vê konferansê û ji bo we dişênim bimînim xêr û xweşiyê da serkeftin ji bo gelê me be serkeftin. Spas.